16 Bara mêşa hingivînê. Xwedaya me şerê şeytanê derkî penaha xwe bo te înaye. Bi navê Xwedê Xwedanê rehmê ew ê ku rehmê didet. Destûra Xwedê têtin lewma ji bo wê bêhincek nebin. Ew paye bilind e. Ew gelek servey her tiştekî ye ku ew dikene hevalê wî. Ew firişta bi fermana riha xwe bo her yek li goleyên xwe ku ew dixwazît dişînîte xwarê ku agahdariyê bidete wî. Çi Xwedê dîke nînin xêncî min lewma hişyarê min bin. Wî hemû asman û erd bo dadweriyê afirandin û ew gelek servey her tiştekî ye ku hûn dikene hevalê wî. Wî mirov li dilopek avekê çêkir. Hêşta jî ew bi aşkira dijberiyê diket. Wî ajelên kevî jî bo we afirandine. Hûn germahî û berjewendiyên dîke li wan werdigirin û hûn li wan dixwin. Hûn di ewan de ciwaniyê dibînin. Dema hûn ewan tînine jor de û dibene derê. Ew barê we dibene wan welata ku bêy dijwariyek zor we bi xwe nedikarî bigihinê da. Bi rastî Xwedanê we mêhrîwan e û rehmê didet. Hespa hêstira û kera bo we ku hûn bo. Siwar û xemlê bikar bînin û Xwedê ew tişt afirandine ku hûn nizanin li ser Xwedê ye ku rêyê nîşan bidet li nav ewan de hindek xar in. Eger Xwedê xwastiba Xwedê dê kariba ve hemûya rênivînî biket. Ev e ku bo we li asiman re awê dişîne xarê. Li vê vexwarin heye û şînkatî ku hûn didene ajelên xwe pê vê Xwedê bo we dexl û dana zeytûna darên xurmê rezên tirî û hemû çeşne berhemên dîke jî tînît bi rastî bo ew mirovên ku tîbîniyê dikin lêre de nîşaneyek heye. Wî şev û roj bo we bi kêr kirin û pê destûra xwe roj û heyv û stêrk jî bo we bi kêr kirin. Bi rastî bo ew mirovên ku hizra xwe bi kar tînin di evê de nîşane hene û her tiştê bi rengê cuda ku Xwedê ji bo we li ser erdê zêde kirîne bi rastî bo ew mirovên ku bi bîr tînin di evê de nîşane hene. Ev e ku bo we derya bi kêr kir. Hûn goştê taze lê dixwin û cewhera lê derdixin ku bi xwe vekin. Hûn dibînin ku gemî şîpelên wê. Devran belke bi wê rêyê hûn biçin li qenciyên Xwedê bigerin û belke hûn spasdar bin. Xwedê çiyayên qahîm danane ser erdê ku nehêlît digel ve de biguherît û çem û rê belke bi wî awayî hûn bêne rênivînî kirin û nîşaneyên ser erdê û stêrka ku pê têne rênivînî kirin. Meger ew ê ku diafirînît wek hev e digel ew ê ku naafirînît. Çima bîra we de namînît? Eger we xwastiba erêniyên Xwedê bihejmêrin, we dê nekarîba ewan bihejmêrin. Bi rastî Xwedê lêbihûr e û rehmê didet. Xwedê dizanît hûn çi diweşêrin û hûn çi aşkera dikin. Ew ên ku ew li kêleka Xwedê de bangî ewan dikin, çi tişta naafirînin, ew hatine afirandin, ew mirî ne, ew najîn û ew tê nagihin ku dê kengî bêne vejandin. Xwedê te tenê Xwedêyek e, lê ew ên ku bawerî bi dawî nakin, dilê wan napejirîne û ew qude ne. Çi guman tê de nîne. Xwedê dizanît ku ew çi diweşêrin û çi aşkera dikin. Bi rastî Xwedê hez li qudeya naket. Dema ku dibêjine wan Xwedanê we çi şandiye xarê, ew dibêjin efsaneyên evên pêş de ne. Di roja vejiyanê de ew dê hemû giraniya barê xwe hilgirin. Her wisa li barê evên ku wan bi nezanî li rê derêxistin. Bêguman ewa ku ew hildigirin ne baş e. Evên ku pêş ewan de çûn jî her wisa bername rêjî kiribûn lê Xwedê hêriş kire ser binêşeya ewa ku wan çêkiribû. Lewma ban li ser ewan de kete xarê. Li aliyekê de siza hate ser wan de ku ev tê nedigihiştin. Paşê li roja vejiyanê de Xwedê dê wan serşor biket û bêjît, Kî we ne ew hevalên min, evên ku ve bi kar tînan ku dijayetiyê bikin, evên ku zanist bi wan hatiye dan dê bêjin, Bi rastî îro serşûrî û nebaşî li ser nebawera ye. Evên ku firişte li mirinê de ewan dibin ku nerastiyê li xwe dikin, dê bixwazin xwe radest bikin. Me çi nebaşî nedikir, belê bi rastî vedikir. Xwedê dizanît we çi dikir li ber vê hindê li dergehên cehnemê de herine jor ku ta bêdawî li vê derê de bimînin. Mangeha ewên Xwede çend kûtiye dê bêjine ewên ku hişyarê Xwedê bûn. Xwedanê we çi şande xwarê ew dê bêjin başî. Bêhtir e bo evên ku li jiyana ev dinyayê de başî dikin û mala baş di dawiyê de bêhtir e. Çend erênî ye mala evên ku hişyarê Xwedê ne ta bêdawiyê ew dê biçine nav baxçeya ku li nav ewan de çem diherikin. Wê derê de dê ewan hemû tiştekî ku dixwazin hebît. Bi vê rêbazê Xwedê padaşê dide te ewên ku hişyarê Xwedê ne, ewên pak ku firişte di mirinê de ewan dibin, dê bêjine wan aştî li ser we bît, werine nav baxçe de li ber ewa ku vekiriye, meger ew çavnihêrin xêncî wê ku firişte bêne bal wan yan jî destûra Xwedanê we evên ku pêş ewan de çûn jî her wisa kirin. Xwedê nerastî li wan nekir, lê ewan nerastî li xwe kiribû li ber wê hindê. Ew nebaşiya ku ewan kiribû li wan dabû û ew tişta ku ewan tirane pê kiribû dûralî li wan girtibû. Evên ku evên dîke kiribûne hevalê Xwedê. Dibêjin eger Xwedê xwastiba xêncî wî me dê. Koletiya çi tiştekî dîke nedikir. Ne me ne jî berebabên me. Bê wî me dê hîç tiştek qedexe nekiriba. Ev ên pêş wan de jî heman ew tişt gotin. Meger li ser peyambera ye xêncî ragihandina zelal me ji bo her neteweyekê peyamberek şand ku koletiya Xwedê bikin û Xwedêyên direv li xwe dûr bikin. Li nav ewan de hindek hebûn ku Xwedê rênivînî kiribûn û li nav ewan de bi maf li ser wan hindek dîke rê wenda kirin li ber vê hindê li ser erdê de bigerê û dawiya evên ku haşa kiribûn bibîne. Her çend ku tu dixwazî ewan rênivînî bikey, bi rastî Xwedê ewan rênivînî naket ku li rê derdêxît. Ewan çi yarmetîder jî çinabin. Ew bi Xwedê sûnd dixwin, bi sûnda xwe ya herî bihêz ku Xwedê ev ê mirî nawejînît, lê ew e belêniya dadweriyê ye li ser Xwedê. Her çend ku piraniya mirova nizanin, Xwedê dê bo wan zelal biket. Ewa ku ewan li ser de ciyawazî hebûn li ber hindê belke evên nebawer bizanin ku ev direvîn bûn. Bi rastî dema ku em bixwazin tiştek bibît, em tenê. Peyva bibe dibêjin û ew heye. Ewên ku bo Xwedê koç kirine piştî ku nerastî li wan hatiye kirin, bi rastî li ev dinyayê de em dê ewan li ciheke baş nîştecih bikin, lê padaşa dawiyê dê gelek mezintir bît, tenê eger ewan zanîba. Ewane li wan in ku bêhn fereh in û xwe spartine Xwedanê xwe. Me pêş te da bes mêr şandin ku me sirûş dabûye wan, lewma li mirovên peyamê bipirse. Eger tu nizanî, me ev bi nîşaneyên zelal û destûrên nivîsî şandin. Me bo te jî peyam şandiye xarê. Bi vî awayî tu jî bo mirova zelal bikey ku çi bo wan hatiye şandin, belke li ber vê hindê ew têbîniyê bikin. Meger ewên ku xerîteyên nebaş dikêşin gelek arxayîn in ku Xwedê wisa li erdê naket ku ewan qurt ket yan jî siza li cihekî re nayê te ser wan ku ev tê nagihin yan jî Xwedê li navbera hat û çûna da nişkida ewan nagirît û ev nikarin birevin. Yan jî Xwedê hêdî ewan nagirît, lê bi rastî Xwedanê we gelek dilovan e û rehmê didet. Meger ew li ber çav nagirin ew tiştên ku Xwedê afirandine. Çawa sîbera wan dibizivît bo rast û çepê û bi astî xarî çok dadidin û serê xwe li ber Xwedê dinivînin. Hemû tiştek di asmana û erdê de çok didanêt û serê xwe li ber Xwedê dinivînît. Rehtiberên ku dibizivin û firişte jî ew qude nînin. Ew li Xwedanê hinda serê xwe ditirsîn û ew wisa dikin weka ku destûr bi wan tête dan. Xwedê got, Du Xwedêya wernegirin, çimkî ew tenê Xwedêyê yekta ye. Ez tenê Xwedê yekta me, lewma tenê li min bitirsin. Hemû tiştê di asmana û erdê de yê Xwedê ye. Perestîna bêpayan bo Xwedê ye. Meger xêncî Xwedê hûn dê hişyarê ewê dîke bin. Her tiştek erênî ku we heye ew li Xwedê ve têt û dema ku karesat li we didet ji bo Xwedê hûn bo yarmetiyê digeriyên. Dema ku Xwedê we li karesata we rizgar diket, binêrin û bibînin hindek li we hewala bo Xwedanê xwe peyda dikin, meger ew dê haşayê li ewa ku me daye wan bikin. Bes xweş biqetînin. Hûn dê. Bizanin pişkek li ewa ku me ji bo wan dabîn kiriye bo ewên ku wan çi zanistek li ser de nîne destnîşan dikin bo xatira Xwedê. Bêguman dê sebaret bi dahênanên we lêpirsîn li we bête kirin. Ew bo Xwedê keça destnîşan dikin payebilindî ya Xwedê ye û ji bo ewan e ewa ku ew dixwazin. Dema ku mizgîniya li dayîk bûna keçekê didene yek li wan, rûmetê wî tarî dibît û ew tejî kul û xem dibît. Li ber ew mizgîniya nexweş ku dayînê ew xwe li mirovên xwe diweşît. Dibiya ew bi serşûrî vê xwedan ket yan jî wê li nav tozê de çal ket. Bêguman ew biryara wan nebaş e. Mînakek nebaş heye bo ewên ku bawerî bi dawiyê nakin. Mînaka herî bilind ya Xwedê ye. Ew bihêz e, biryarder e. Eger Xwedê ber xatira kiryarên wan mirov tawanbar kiriban, Xwedê nedihêla tenê rehtiberek li ser da bibizivît. Lê Xwedê ta demek diyarkirî derfetê didete wan. Gava ku dema wan têt ew nikarin bo demjimêrekê jî paş we bimînin. Ne jî ew dikarin pêş bêxin. Ev wê ji bo Xwedê destnîşan dikin ku bi xwe. Hez lê nakin. Dema ku zimanê wan bi xwe direvê diket ku ewa bêhtir bo ewan e. Bêguman ewan dê agir hebît û ew dê bê Xwedan bêne hêlan. Bi Xwedê me pêş te da jî bo neteweyên pêş te da şand lê şeytan kiryarên wan li pêş çavên wan xemilandin. Îro ew piştîwanê wan e û sizayek bijan çavnihêrê ewan e. Me tenê bo te nivîsîna pîroz şandiye xarê ku bo wan zelal bikey ewa ku wan li ser de ciyawazî heye û weke rênivînî û rehm bo ew netewa ku bawer diket ew Xwedê ye ku avê li asiman re dişîne xarê û pê vê erdê vedijîne piştî mirina wê. Bi rastî li evê de nîşaneyek heye bo ew mirovên ku guhdarî dikin. Bi rastî ji bo we li ajelên kevî de jî waneyek heye. Em vexwarinekî li naveroka ewa di zikê wan de ye didene we. Di navbera rêx û xwînê de şîrê pak e, şirîn e bo ewên ku diwexwin li berhemên dara xurmê û tirî hûn serxweşker û xwarinê baş werdigirin. Bi rastî li evê de nîşaneyek heye bo ew netewa ku hizra xwe bi kar. Tînît û Xwedanê ve siruşta mêşa hingivînê bixwe di çiya de mala çêkin û di dara û ewa ku ev ava dikin paşê li hemû çeşne berhema bixwin û ew rêyên ku Xwedanê ve ji bo we diyar kirine bişopînin. Li zikên wan re vexwarinek bi rengên cuda têt ku bo mirova di ewan de derman heye. Bi rastî li evê de nîşaneyek heye bo ew mirovên ku têbîniyê dikin. Ew Xwedê ye ku hûn afirandine û paşê dê pê mirinê we bibet. Li nav we de ew dê hebît ku li temenê pîriyê de bi ketinek gelek dijwar dê bête şepirzekirin. Lewma piştî zanistê ew dê hîç tiştekî nezanît. Bi rastî Xwedê zanist û hêz e. Ew Xwedê ye ku pê debara li ser hindeka ra qencî li evên dîke kiriye. Lê evên ku qencî bi wan hatiye kirin naxwazin ku debara xwe bidene evên ku bi destê rastê yê wan in ku ew jî li vê de bibine weke wan. Meger ew qenciya Xwedê napejirînin û ew Xwedê ye ku li we bi xwe hevjîn dayîne we û li hevjînên we jî wî zarok û nevî dayîne we û tiştên baş bo we dabîn kirine. Ew çawa dikarin bawerî bi direvê bikin û bawerî bi erêniya Xwedê nekin. Û li kêlega Xwedê de koletiya evê bikin ku çi hêz nîne li asimana û li erdê re tişta bo wan dabîn biket û ew nikarin çi bikin. Lewma çi mînaka bo Xwedê çênekin. Xwedê dizanît û hûn nizanin. Xwedê ew mînakê pêşkêş diket. Kolekî ku xwedan heye û nikarît çi biket û evê ku em li debarên xwe baş debara didine wî. Lewma ew bi nihênî û aşkera didin. Meger ew dê bikarin wek hew bin. Hemû pesin bo Xwedê ye, lê piraniya wan nizanin. Xwedê mînakek dîke pêşkêş diket. Du mêr yek li wan şêt e û nikare hîç tiştekî biket. Ew bo serwerê xwe bar e. Bo her aliyekî ku ew rasterê tête kirin, ew çi tiştek baş bi dest naynît. Meger dibît ku ev wekhev bête berçav girtin. Digel evê ku fermana dadweriyê diket û ew li ser rêya rast e. Hemû ewa weşartî di asimana û erdê de ya Xwedê ye. Hatina demjimêra sizayê weka meqîna çav e yan jî nêzîktir e. Xwedê desthilat li ser hemû tişta heye. Ew Xwedê ye ku hûn rizikê dayika we de înabûne der bêyî ku çi bizanin. Ev e bihîstin, dîtin û hiş dawe. Belke li ber hindê hûn spasdar bin. Meger. Ew balinda nabînin ku bê hewa li asmane da hatine firandin. Xêncî Xwedê çi tiştek dîke ewan ra nagihît. Bi rastî li evê da nîşane hene bo ew netewa ku bawer diket. Ew Xwedê ye ku ji bo we li mala we cihê bêhin vedanê çêkiriye û li kevlê ajelên kevî bo we kon çêkirine ku sivik in bo roja hûn diçine geryanê û bo roja hûn nîştecih dibin bo demekê li hirî, kevir û mûyê wan rawêx û xweşî heye. Ew Xwedê ye ku li ewa wî afirandiye bo we sîber çêkiriye û bo we li çiyaya da cihê penagehê çêkiriye bo we cilên ku we li germê biparêzin çêkirine û cilên ku we li şer da jî biparêzin. Pê ew rêbazê, ew erêniya xwe li ser ve da bêkêmasî diket, belke li ber hindê hûn xwe radestê Xwedê bikin. Lê eger ew pişta xwe bidenê tenê li ser te ye ku bi zelalî rabigihînî. Ew erêniyên Xwedê nas dikin lê paşê ew haşa lê dikin û piraniyê wan bawer nakin. Ew roja ku em dê li her neteweyekê gewahekê vejînin. Paşê derfet bi evên nebawer. Nayête dan ne jî dê li wan bête pirsîn ku serastkariyê bikin. Dema ewên ku nerastî kirine sizayê dibînin, ev bo wan nayête kêmkirin ne jî dê çi derfet bi wan bêne dan. Dema ewên ku heval bo Xwedê peyda dikirin, hevalê xwe dibînin, ew dê bêjin, Xwedanê me ewane hevalên me ne ku em li kêlega te de li ber ewan dipariyan. Lê heval dê bêjin, Bi rastî hûn direvînin û li wê rojê de dê bi xwe radest kirinê pêşkêşî Xwedê bikin û ewa ku ewan berhem tîna dê li wan bezer bît. Ji bo ewên ku bawer nekiribûn û rêgirî li rêya Xwedê kiribûn, em dê eşkencê li ser eşkenceya wan zêde bikin li ber xatira ew gendeliya ku ewan belav kiribû. Ew roja ku em dê li her neteweyekê li nav ewan bi xwe de gewahekê vejînin û em dê te weke gewah bo ewane bînin û me ji bo te nivîsîna pîroz şandiye xarê ku hemû tişta zelal diket û rênivînî, rehm û mizgînî bo ewên ku xwe radestî Xwedê kirine. Xwedê destûra dadweriyê, kiryarên baş û danê bi xizma diket û ev bêrewiştî. Kiryarên nebaş û zordariyê qedexe diket. Ev we agahdar diket, belke bi wî awayî bîra we de bimînît. Peymana Xwedê bi cih bînin piştî ku we girê da û sûndên xwe neşkînin piştî ku ew pejirandin, çimkî we Xwedê kiriye gewahê xwe. Bi rastî Xwedê dizanît ku hûn çi dikin. Nebine weka ew jina ku bendikê peyt rêstî bû diwerêşînît. Sûnda xwe bi kar tînin ku hevdu bixapînin, çimkî hejmara neteweyeke we li neteweyeke dîke zêdetir in. Xwedê bi wê hindê we taqî diket û li roja vejiyanê de ew dê bo we wan tişta zelal biket ku we li ser ewan de nakokî hebûn. Eger Xwedê xwastiba, Xwedê dê hûn hemû kiribana neteweyek, lê ew dihêlît ew li rê derkevin. Her kesî ku ew dixwazît û rênivînî diket. Her kesî ku ew dixwazît bêguman dê sebaret bi kiryarên te dê lêpirsîn li te bête kirinê. Sûnda xwe bi kar neynin ku hevdu bixapînin. Bila çi pêyek nezelît piştî ku bi qahîmî hatiye cihkirin û bila hûn. Nexweşiyê tam nekin li ber xatira ewa ku ve rêgirî li rêya Xwedê kiriye û we eşkenceyek gelek mezin hebît. Peymana digel Xwedê bi bihayek kêm nefiroşin. Bi rastî ewa li bal Xwedê bo we bêhtir e tenê eger we zanîba her tiştê li bal we ye dê tebaw bît lê her tiştê li bal Xwedê heye bê payan e û bê guman em dê pêka bêhtirîn kiryarên wan padaş bidene ewên ku bêhin fereh in. Ji bo her kesê nêr ya mê ku karên baş diket û bawer diket, bêguman em dê jiyanekî baş bidenê de û em dê pêka bêhtirîn kiryarên ewan padaş bidene wan. Lewma dema ku tu Quranê dixwînî penahê li Xwedê bixwaze li dijî şeytanê derkirî bi rastî ew çi desthilat li ser ewên ku bawer kirîne û xwe sipartine Xwedanê xwe nîne. Desthilata wî tenê li ser ewan e ku xwe dikene hevpeymanê wî û ewên ku hevala bo Xwedê peyda dikin. Dema ku em cihê eşkereyekê digel eşkereyek dîke vediguherin û Xwedê baş dizanît ku ew çi dişînîte xarê. Ew. Dibêjin tu tenê berhem tînî lê piraniya wan nizanin. Bêje ku Riha pîroz bi rastiyê li bal Xwedanê wera înaye xarê ku evên bawer dikin bihêz biket û weke rênivînî û mezgînî bo evên xwe radestê Xwedê kirine. Bêguman em dizanin ku ew çi dibêjin. Ew bi mireke ku wî fêr diket lê zimanê ew kesê ku bas lê dikin bîhanî ye lê zimanê ew ê erebiyek zelal e. Bi rastî ew ên ku bawerî bi eşkereyên Xwedê nakin, Xwedê ewan rênivînî naket û eşkenceyek bi jan li benda wan e. Ew tenê direwa berhem tînin. Ew ên ku bawerî bi eşkereyên Xwedê nînin û ew in ku direvînin. Ew ên ku bawerî bi Xwedê nakin, piştî ku bawerî pê kiribûn, xêncî ew ên ku zext li wan hatiye kirin, her çend ku dilê wan di baweriyê de qahîm dimînît, lê ew ên ku singê xwe vedikene nebaweriyê, ewan dê kerbê Xwedê li ser xwe hebît û sizayek gelek mezin li benda ewan e, çimkî ew zêdetir hez li jiyana ew dinyayê dikin ta dawî û Xwedê mirovên. Nebawer rênivînî naket. Ewane ev in ku Xwedê dil, bihîstin û dîtina wan girê dane û ew bê agah in û çi guman tê de nîne ku di dawiyê de ew dê bidorînin. Paşê bi rastî bo ewên ku malên xwe bi cih dihêlin piştî ku hatine tepeser kirin paşê ew berxwe didin û bêhên pere dimînin bi rastî piştî wê Xwedanê ve lêbihûre û rehmê didet. Di ew roja ku her rehek dê bi xwe bipariyêt û bi her rehekî ber xatira kiryarên wan dê bi tewawî bête dan û nerastî li wan nayête kirin. Xwedê mînaka gundekî pêşkêş diket ku di tenahiyê de parastî bû. Bi firawanî li hemû cihara dewar dihatine nav de. Paşê haşa li erêniya Xwedê kirin. Li ber wê hindê Xwedê bi kulp û xela û tirsê lê da. Li ber xatira ewa ku wan dikir. Bêguman peyamberek ku yek li wan bû hate bal wan lê ewan gote wî direvîn li ber vê hindê sizayê li ser ewan de dagirt di dema ku wan nerastî dikir lewma li ewa baş û qanûnî li van tişta bixwin ku Xwedê bo we dabîn kirîne û spasdarê erêniya. Xwedê bin. Eger ev tenê ye ku hûn diperestin, wî tenê ew tiştane li we qedexe kirine, Mirar, xwîn, goştê beraz û ewa ku bi her tiştekê dîke xêncî Xwedê hatibîte pêşkêş kirin, lê eger zor li her kesekê bête kirin nek li ber dilxwazî û zêde gawiyê. Xwedê lêbihûr e û rehmê didet. Nebêje ewa ku zimanê te bi direw dibêjît. Ew e qanûnî ye û ew e qedexe ye ku direwekî sebaret bi Xwedê berhem bînî. Bi rastî ewên ku sebaret bi Xwedê direwa berhem tînin, ew behremend nabin. Ewan dê kêmek keyfxweşî hebît, lê eşkenceyek bijan li benda wan e. Me li evên cihû qedexe kir, ewa ku me pêş de gotibû te. Me nerastî li wan nekir, lê ewan nerastî li xwe kir. Paşê bi rastî Xwedanê we ji bo ewên ku bi nezanî tiştekî dikin û paşê peşîman dibin û serrastiyê dikin, bi rastî Xwedanê we piştî vê lêbihûr e û rehmê didet. Bi rastî Îbrahîm neteweyek bû ku ji dil ve peyrevî li Xwedê dikir û ber bi aliyê rast ve diçû. Ev yek li wan. dikirin. Spasdarê erêniya Xwedê bû û Xwedê ew hilbijart û rênivînî rêya rast kir. Me di vê dinyayê de baş da wî û bi rastî di dawiyê de ew li nav durustkara de ye. Paşê me sirûş da te ku peyrevî li dînê Îbrahîme bikey ku ber bi aliyê rast ve diçû. Ev yek li wan nebû ku heval bo Xwedê peyda dikirin. Tenê şembî bo ewan hatiye destnîşan kirin ku li ser de nakokî hebûn. Bi rastî li roja vejiyanê de Xwedanê we dê sebaret bi nakokiyên wan li navbera ewan de dadweriyê biket, bi têgihiştin û waneyên baş gazî ewan bike bo ser rêya Xwedanê xwe. Gelek bi rêz digel wan de gengeşê bike. Bi rastî Xwedanê te dizanît kanê kê li rêya wî de derketiye û dizanît kê hatiye rênivînî kirin. Eger hûn dê siza bidin, sizayeke weka wê bidin ku pê wê siza dabûne we. Lê eger hûn bêhn fereh bin, ev bo evên bêhn fereh bêhtir e û bêhn fereh be, bêhn ferehiya te tenê li bal Xwedê ve têt. Ser xatirê wan xemgîn nebe û li ber. Xatra, bername, rêjiyên wan şepirze nebe. Bi rastî Xwedê digel ewan e ku hişyarê Xwedê ne û başiyê dikin.